هەلبەستکاری کورد ئەحمەدی خۆنی پرتووکە خایافناوی مەموزیندا هەت بێژێت Ez Mamed di hikmeta Xwedê de kurmancên di dewleta dinê de gelo çima tev demane mehrûm, ji bo çi ye ew tev bûne mehkûm? Ewan zevtkirin welat bi şûran, bi serfirazî ketin sînoran. Her mêrekî wan comert wek Hatem, her mêrekî wan di şer de Rustem. Binêr ji axa Ereb ta Gurcan, welatê Kurdan bûye wek bircan. Ecem û Rom xwe bi wan diparêzin, kurmanc jî li çar aliyan rêzin. Her du aliyan miletê kurmanc, ji mirinê re kirine armanc. Wek ku kilîd bin li ser sînoran, benda wek xurt e her êlek ji wan. Her du deryayên Tirk û Qizilbaş, hengî ku herin pêş û herin paş, kurmanc di xwîna xwe de dimînin, lew her du biheran vediqetînin. Merdî, serbilindî, ciwanmêrî, mêranî û xeyret û dilêrî. Ji bo gelê Kurd her ew in nîşan, wan bi xurtiyê deng dan li cîhan. Bi qasî ku ew pir bi xîretin, wî qasî ji minnetan dûr ketin. Ji ber serfirazî û xîretê, hil nagirin ew barê minnetê. Li hev nakin lew bi yek car hemî, serkêş û ji hev cidan e timî. Ger em li hev bûna bê dijberî, hemûyan bida peyê yek serwerî. Me temam dikir ev dewlet û dîn, me bi dest dixist huner û zanîn. Rom û Ereb û Ecem bi yek car, hemî ji me re dibûn xizmetkar. Qenc ji neqencan dihatin nasîn, berz dibûn xwedan huner û zanîn. Belê hozan, şair, helbestkar û ramangerî Kurd Ehmedî Xanî beriya 350 sal şevek hêsan de ber çiraye rewşa Kurdan ji xwarekir xem ketiye rewşa Kurdan ji xwarekirîyek xem ketiye nêv Hizbû Hegeran. Gelo çima Kurd vi rewşê de yên, çima bêdewletin, çima bêîtifaqin, çima Ereb û Ecem û Tirkan re leşkerî dikin lê parçe parçe ne. û diheyret ecêv dimênet ku her mêrekî wan wek Rustem şerker, her mêrekî wan wek Hatem dewlemend, behsa îmkan û delîvey Kurdan dikin ku ew ê ji ne kêmî miletên dîn, bes dîsa jî ne serwerin, seradî xwe ne azadin. Em vehet bînin eve dîrokî de 300-400 sala em heta îro hatîn mirav heyrit, ez heyrim. Çawan şîniya me 40-50 milyon e, em vehwal deyn û piştî bi zava 100 salan, taybetiya 50 salan em zêvirîn em li eynê cihîn. Belkî ji hin milan ve xuraftir e, em baş veçûyîn, hin milan ve pêşketin heyn, hin destxistin heyn, bes rastiya berçav de tu heqîqî wesan pêşketî nehatiye destxistin lê xesaret zehf e, xesaretkî mezin e. Ya ji hemiyan mastir belkî hişmendî de xesaret çêbîye. Beriya 40-50 salan evîn siyaseta eleqedar, evîn Kurdîn he, rewşa Kurdistan ji xwaretkir xem, hemiyan tişkî dixwast serwerî û serxwebûna Kurdistan. Îrha ew kesîn dilê xwe de pêşkêşiya Kurdan dikin, pêşî ew dewlet naxwazin, ew serwerî naxwazin, pêşî ew wey neyarî me diaxivin. Ew hatîn wicihe ka dewlet ji wan çi dixwast berê Kurd dibe bikusan, ew hatîn wicihe û wesanî jî hej ku wey pêşkêşiya milet bikin, wey sem navê milet biaxivin. Ev rewşî gelek trajîk e. Yani îm pêşkêşiya miletî jî dikin, dilê xwe de dê rewşa milet baştir bikin, xwe rewşekî gelek xirav deyn, rewşekî berbat deyn, xwe vî ew bin xelaskirin. Ji ew dibêjin em ê milet xelas bikin, em ê pêşîva bikin, nexêr. Ji bavê çendên em rewşekî wesan deyn, hêzekî xelaskar, hêzek rêvakir nînin nêv Kurdan de,
احمد خانی اف دستان مموزین شخورا کر هیجات سا هندشتان باغ بود اف دستان باریا احمد خانیش هوی فسترانان اف دنگ بیجیان سرپیهاتیان گوهتن احمد خانی هم اوینا مموزین شنوی و نویسی هم پرسکریکین کردان این هنگه کرن evda heskir ve hebki oqilek pêşniyarek bidet mîrên Kurdan û tifaqa wan çêke pêşniyar bikit û dewletek netewî dewletê Kurdî pêşniyar bikit û bêjit heqê maya serwerî. Ji nihayê yoma ji ew e em firiya hin tiştan belkî firiya vîdyoyan basîtir ya hin tiştîn serpêhatiyan çîrokan em ji heskîn derdê xwe firên duwerên sêye bêjin ne rasterast jî ya rastî êdî rasterast em baxivînîş em bikevîn nêv bi zavê hewldana siyasî je millet welê hatiye rewşkeya son niha tu delî venînin ya belkî ji hemiyan xiraftir ev veya Kurdan daş xwe badoye yani gelek takîkesî çêbûye bêhêvîtî çêbûye herkes tenê sa berjewendî xwe kedûkarê xwe difikirt û ew hişmendiya kolektîv ya netewî em ê verekulê ên em ê verekukîn em ê verekûî veçîn kul welatî me Kurdistan hat divêza Kurdistan hevî kol kûî veçi ew hişmendî gelek zayıf bûye û bi destî Kurdan zayîfiye ya rastî ew ên pêşkêşiya Kurdan dike wan welekiye ji nû ve çêkirin belkî wext bixwaze ji nû ve çêkirin heta hingê ji mehav hin tiştan ji xwe re bikitin hêcat çi serpêhatî ve çi ziman ve çi dîrokî ve çi felsefe ve çi edebiyat ve mehavan tiştan bike hêcat û vê hişmendiyê dewam bikit em mecbûrin dewam bikin fi rêgê basît rêgê zehmet rêgê edebî rêgê çîk vê em nesekinîn em hin tiştan bêjin û dewam bikin û hêvî bimînin ev delîve çêbibit ya rastî cihî şermiya û ecebî ja hinên hên xwe li fîlozofî şitin û îrha sena wî Kurdan baxwin bêjin dewlet ji Kurdan re nelazim e dinyayê ku dewletan hatiye avakirin ev dewletan hatiye parvekirin tu ne dewlet vî tu navî te tu heqî te li dinya anîne Cî bêje dewlet ji Kurdan re nelazim e ji kê re lazim e ji Tirkan re lazim e ji Erevan re lazim e ji wan re heved ne problem e em tişên entegreyê wan bibînin em tişên bibînin hemwelatî wan lê ji me re ne Cê înher son vî mehav gihî xwe nediwan ew fikrên virtûala û xwe li zêde aqilmendî ji din bes em ê bînîn hatîn ku derê ev niha qanûnên dar dixin henekî xwe vana dikin qanûnên çerçeve tir tiştê de nîne henekî xwe vana dikin em niha coge ji wan re gav diavêjin ji wan re gav diavêjin ji bawan ha ji xwe kêm dikin evê muxatabî wan henekî xwe fan dike ji va çi fikrê wan ne qewet e va çi ew fikrî ne qewet ew fikrî rastiye dûr ji civaka Kurd dûr realîta Kurdistan û realîta dinyayê dûr wan zeyîf kir ew paradigmên ji Ewropa û ji Amerîka hatîn veçeqandinê kopyekirinê guhdîn em ê bêvehe siyaseta netewî Kurdî em ê tasfiye kir gêrî tiştî nehat bes wan ew fikir wekî fikrên gelek pêşketî gelek modern ji dewlet wê vettir hemî civaka wê vettir nîşan da em ê ne tenê Kurdan rizgar em ê Erevan rizgar kî em ê Tirkan rizgar kî tê xwaliya Hişeyreyê rizgar kî tê çê rizgar kî tu xwe ne demokratîkî tê Tirkan demokratîk kî tê Erevan demokratîk kî ew ne kedamaya demokratîk kirina Tirkan demokratîk kirina Erevan medenî kirina wan ne karê Kurdan e Kurd neşiyên wan pêşve bibin hincak ew nêv dînamîkên xwe nêv rastiya Erevan ew nakokîn Erevan hêzik Erevî hêzik Tirkî xwe wan rê bibin tu neşî wan bibî madî tu çê navêt tu hincak bî xwe zêdetir girêv dî tu hincak rêya xwe nexweştir bikî tu borî xwe girantir bikî ji xwe derd ev e vî mesele ev e vî dinyayê dewletan hatî parselkirin parçekirin
تو دنیا دید بیجی ما نبود ایتا نبود تو تدبیر پارچه دولته یعنی اون نه جدیاتی که او فکر نبی و سالونا منتشن بیجین ل ایرها ایدی گلی بارچه هوا این وان فکرنا سالونا وقتی فکرین پیشکتی فکرین گلک مدرن سوپر مدرن پست مدرن نشاندن مادید اوانه همی تئوریا تسلیم بونیا تئوریا تصفیه کردن چه تصفیه کردن هیوی و باوریا گلی کرد یا آزادی تصفیه کردن جواب چند اندیشی ها طاقت کسی نمایا تشکی بکتن یا ماش خورا مره ایدی اوین هنجی اوین نفس سیاست را دلی خدا هیویان چیتکن هیویان والا چیتکن ده چه بد ده خواهش بد خوالی ده خواهش بد خواهش نبود و آوای خواهش نبود دموکراسی نوتن یعنی بود دموکراسی بد ویو ملت فخا دموکراسی بخوزه ابنا دوامی بحث دموکراسی کن لی بجم تشکی واسونج دموکراسی فهم نکن دموکراسی نه اف دولت صار دموکراسی ضد قال فقط خوزد ملت فخا حقی خود خوزه پارتین دموکرات پیشت اخن هیزن دموکرات پیشت اخن و او بلکی راحتی اخت نفس سیاسته لهذا ملنا دموکراتیکین نملی این پیشکشی کردند که دموکراتیکین نویندی دموکراتیکین نه نف خدا وان پروسیدورین دموکراتیک پیشت اخن hamilge konsey gehen sa konsey gireje diktatör gehen ew bir hörsun konseyci nefqadan henek niqaşti konsey gibi çike ew bir yarında hemi binda farz kit mierino kesin aslan fikir kesin aslan bir yer verine doin demokrasiye çi haliçe zbav çende emijet tişkiwayî bemuzî destan ge serpêhatî ge çîrokî ge heywan ge dor ge av ge ji xwarekîn hêcet em ê fikr û hizr û hişmendiya Kurdistan dewam bikîn carê ev ji destî matit em ê hişmendî dewam bikîn hezkirinê dewam bikîn dewamkirinê dewam bikîn rêveçûna xwe dewam bikîn sekin nînin îrhe hoya berê cidavî besamizin Swêdê Kosovat şê baş